ژیانە ملەتی کورددا تاریخا دیرۆکە کوردستانێدا ڕۆژە میلادا بەرزانی دەمێر بابێ دەتەوە کورد ژیانە بەرزانیە گوزینەی نیف قارنی بەردەوام کردیا ji kar û berxwedanê hinca mucelledat karibin hinekî wekit bê mafî berzanî bidîne. Roja dayîkbûna bavê netewa Kurd berzaniyê Demirê 45 milyon Kurd pê hata naskirin em jî di Kurdistana Sûriyada em bîr û bawerî bi rêbaza berzanî tênin em bibînin tekerê û miletê Kurd ser vê rêbazê bigihê mafê xwe ya rawa careke dî em vê roja pîroz li miletê Kurd hevayî pîroz dikin û em soz û peymanê din wekû Encumena Niştimanî Kurdî herwa wekû Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriye em ê ser vê rêbazê bin heta miletê Kurd bigihê aramiyê û xweşiyê û bexteweriyê.